Li demjimêreke nepêşbînî kirîde û di navdûmana cengeke gûr de ku bêhna mirinê li wan bajaran li gel bêhna şewata malan fûriya. Zarokên xwe kirin bin milê xwe de û deriyê xwe li piştî hiştin û berî dane penaberiyê. Kampa Berdereş navnîşaneke nû ye li hejmareke mezin ji navnîşanên penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê serbar dibe. Di dema du heftiyan de ev kamp ji şûnmayên kampeke valakirî ji sala 2017 ve bû nîmçe bajarokek ji konan û tê de bêhtir ji 11,000 penaberî ku ji ber top û bombên hêzên Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve reviyan e jiyana xwe tê de derbas dikin. Penaberên ku li vê kampê dimînin ji du aliyan ve azarê dibînin. Li aliyekê ji destdanawar û welat û cihê ku temenê xwebûrî lê derbas kirine bi bîranînên xweş û nexweş ve di şev û rojekê de. Li aliyekî dî matmayîn û şokbûna wan beramberî çarenivîsa nû yan neçaverêkirî ku piştî jiyaneke xweşgûzar bi taybet ya welatiyên dirbêsiyê û serêkaniyê ku bêhtiriya wan xwedan rewşeke aborî baş bûn niha neçarin di rewşeke pir bertesk de bijîn. Ku ew asantirîn pêwîstiyên jiyanê yên ku li berdestê wan bûn di nav malên wan de niha bi zehmet ketine. Ne tenê welatiyên serêkaniyê û gundewarê wê û yê dirbêsiyê berê xwe dane vê kampê lê her wiha û ji ber nezelaliya rewşê ku metirsiya mana di nava Rojavayê Kurdistanê de ji metirsiya çarenivîseke nediyar ya penaberiyê di dilê welatiyan de bêhtir e û ji ber wê yekê hejmarek malbat ji bajarê dî mîna Qamişlo û Amûdê û Dêrikê jî berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Niha wextekê em derketin rastî top ji her du aliyê çê dibûn yani. Ew topê midfe'a hawin çi cer dibêjin ji valî û ji walî çê dibûn yani. Niha kabixwe ez li gorî em bûr riştexilîn tiştekî wadih tune yani herkes di bajar de ye. Yani metirsiya nîzam jî hatiye, metirsiya me ji nîzam jî heye. û Tirk jî serhedûdin û Rûs li wirin û tev lî hevî yani tişkî wadih tune. Li wê dekê nexweş bi aliyê serêkaniyê wana û wêbên Qamişlo jî Tirkî Qamişlo wan naxînin em tirsiyan rastî. Têngir me. Cem jî çend çîk hatin berdan hevdû têngir zarokê me tirsiyan. Awil me zarokê xwe pîrekê xwe meşandin. Pêşiya xwe bi rastî me got wedê nexweş bêbe. Dûra me dî zarokê me jî hatin em tenê li wê dekê min me got em tenê li wê dekê zarokê me li wê dekê çê nabe. Em diriya tarî hatin bi rastî. Ji yekem roj de ji destpêka êrîşên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê Herêma Kurdistanê sînorê xwe vekir lê pêş pêlên penaberiyê yên pêşbînî kirî ku ew pêşbînî di cihê xwe de bû û ta niha nêzî 15,000 penaber derbasî herêmê bûne. Dûr ji bajar û di bin konan de bêtal de bayê payîzê bi dilê xwe li wê deverê digere. Bayê payîzeke reş bi rewş û çarenivîsa welat û milletekî dilîze. Milletekî ku bi zora topan ji welatê xwe hatin derxistin û saman û danheva wan ya salan û mal û milkên bav û bapîra hatî wêran kirin û ew banên mayî di nav çardîwarên wan de tenê balgehek jî nemaye zarokek bi aramî xeweke xweş li ser bike ku talankerên bi kirêgirtî li ser milên xwe kirin û li bazarên cengê yên reş ji xwe û zarokên xwe re firotin û piştî valakirina malan xwe li hewşa malekê rêz kirin û li ser şemla gunehên xwe nimêj kirin. Lê gelo wê çi asmanek li wî gunehê wan bibûre û wê kengî ew roj bê ku ew asman bi xwe keviran bi ser wan de bibarîne û berdên reş. Şêrîn Kîlo.